Em ê niha berê xwe bidin bajarê Duhokê. Li wir gencek yekem pirtûka xwe belav kiriye. Îmad Mehmedanî ji dayikbûyê bajarê Duhokê ye. Ew akter, derhêner û sînarîst e. Ez bi xwe dema navê Îmad Mehmedanî dibihîzim, yekem kurta filîma wî ya bi navê My Cat anko Pişîka Min tê bîra min ku çîroka wê behsa gencekî dike ku dixwaze xwe bikuje lê pişîkek dibe sedema guherîna jiyana wî. Lê evro me mêvandariya Îmad kiriye da ku behsa romana xwe ya bi navê Firoke biket. Îmad Mehmedanî gelek spas bo beşdariya te di bernameya Heft Reng de. Yekem car romana Firoke bi xwe sînaryoya filîmekî bû lê te kire romanek. Bo me hindek behsa çîroka vê romanê bike. Çîroka wê serkurekî ye navê Azad ku xelkê gundekî ye xwe bes qutabî ye li peymangeha pêşesazî. Xewna wî hêj zaroktiyê meselen heşt seyarat kir yanî hûsa li gel wê xewnê mezin bû. Wê derî vê dibînît ku yê li peymangeha pêşesazî jî ku etroha xwe dûmahîka salê ye ku projeyê wî yê derçûnê li gel çend hevala hez ket vê tiştî yanî îstîqlal ket firsê çendê bînît şansekî bînît ku li gel we hevala firokê çêket. Êdî komeka meşa kila da hêne di rêka wî de tên û diçin. Çîrok hosa ser meselen ya vî xetî ye yanî ev ye hosa. Yanî kurtiya wê çîrok hosa lê hêdî gelek tişt û hedes wekî dibên rêdan xwe ve dibînît û Helbet guherîna sînaryoya filîmekî bo romanekê karekê asan nîne. Gelo nivîsîna romana Firoke çend dem pê çû? Rastî çend mehek çûn, yanî nabe me te gelek time time nebir. Bes ez xwe bît ev xwe ji tebîetê min e, yanî ez wextê karekî dikem ez hez kem ew ê bikem, ez gelekê bi dilê xwe rehet nînim, ez hez kem çekê Yanî ne sir'ekê ji xwe vekem, ne ku ewî dî, bes ez hez kem têdî heke min xwe bo projeyekî terxan kir, ez neşêm du sê kekat eynî wext de birêve bem. Ew girêdayî meselen tiştekî min ê kesatî ye. Ez hez kem heke min xwe projeyekî vekir, ez têdî wî tiştî xilas bikem, paş derbasî tiştekê dî bim. Çend mehek derbas bûn û zehmetî jî ekîd hebûn lê spasî ve ku birayê min Serdar Harîkariya min kir ku ew ê de wextê me kiriye roman ku ew jî li harîkariya min bû. Eyma çi astengî hatin pêşiya te dema te biryar da romana Firoke binivîsî? Tu zanî min divê gelekî rastgo bim ku nizanim ez çend ev ê ku min dibînî vî tiştî min de dibînî yan ne ez nizanim. Min zehmetiyeka mezin mezin nedît bedel wî karê min ku ez xwe karê film çêkirinê dikem ku ez ê bi wê gelek derdeseriyê û zehmetiyê dibînim ku ev ya çêkirina romanê gel wî karê min ê durist yê eslî wekî dibêjin ne zehmetiyeka hind bû yanî negihişte nîva wê jî yanî Min zehmet fitir ez karê xwe durist da dibînim. Hebûn astengî erê berî îngê jî piştî îngê jî hebûn. Lê yanî min derbas kirin sivik bûn bedel ew karê min ê durist. Wek me destpêkê de behs kir Îmad Firoke bi xwe sînaryoya filîmekê bû lê te kire roman. Aya te plan heye rojekê hewl bidey çîroka Firoke bikeye film? Ekîd. Êkêş meremêt ku min diyay keme roman jî her eve bû. Min got da ev sînaryoye nemirît û da hera zîndî bît û da ev çîroke sînaryo kes neşêt bixînît. Kî sînaryo vê tumametiya xwe ew sînaryo bibite film. Me neşiya bikeyne film. Zehmetî bû ku gelek îmkaniyat bidin heta bibite film. Çîroka wê bi xwe jî behsê berî çend sala diket. Hedeset wê yê salet notan e wî bajêrî. Min zanî prodüksiyona wê dê gelek zehmetiya bînin û me peyda jî nekir ku ti derfetê fantê parey. Min got ka da bikeme roman û nivîsîna wê me nivîsî wisa me kire roman me ji wê ew ê ew kir. Harîkariya min got ya serdarî hevalê min. Min got da xelkek wisa bixînî birader, dost, nas, her kes bila zîndî bî hindî kesek têbîniyê xwe bide dê sobahî heke min vê dikeme film jî dê filmekê zengîntir bî. Di romana Firoke de karakterê serekî di çîrokê de Azad e. Karakterê Azad çend nêzîkî Îmad e? Gelek gelek rastî gelek gelek yanî min xwe wî karakterî de min dît çunkî min ez ez 30 sal im ez ê li vê Duhokê yanî ev ez jê min 30 sal e min hemî gava xewn hebû yanî ev ez 10 12 sal e ez filma çêkem elhamdulillah yanî têra xwe min yanî hindek kar jî kirî zehmet in. Mesela xewna azadî çêkirina wê firokê bû, xewna min jî çêkirina filmê firoke bû. Ji ber hindê yanî gelek nêzîkbûn ya di navbera min û wî karakterî de hey zêde zêde. Îmad te got karakterê Azad gelek nêzîkî karakterê te ye û ji ber ku tu bi xwe akter î, eger rojekî ji rojan Filîmê an romana Firoke bû filîm te li ber e rolê Azad bilîzî? Mixabin ez hez kem hez nekem dem derbas bû. Çunkî karaktera Azad wekî mirov xênî gencekê 23 sê çar salî ye. Êdî min gote te ez yê derbasî sîhê dibim û ez ê ser dikevim. Heft heşt sal dî dibim ez 37 heşt Ez bawer nakem yani ta 38 girte 23 sal bes belki ev şêm karaktera mamostayê Azad Bedirxanî bikem heke derfet ket heke ez wî temenî jî derbas nebim. Baş e Îmad, piştî ezmûna nivîsîna romanekê niha tu cihê xwe li bêtir li kî ve dibînî, akteriyê de, derhêneriyê de yan nivîsînê de? Karakteriyê bo min gelek gelekî xweş e. Ez gelek hez dikem wextê meselen durist filmek bit yan rêze filmek bit mesela serial û durist yani imkaniyatê yani hema normal jî bin bes gelek kêmasî nebin tu biçiye ber kamerê karakterê xwe bixînî tu çi şexsiyet tu karakterî û tu bê mesuliyet mesuliyeta te tenê ew karakter bit ew ew navê tu hey wê filmê dan tu wê rêze filmê da bo min karakteriyê gelekî xweş e Karê derhênenî derhêneriyê gelek gelek zehmet e taybet li vêrê û em ev îkcar ev ev gencê ev 10 saleke ser hildayîn çunkî îmkaniyatê madî gelek rêka li mirovî digirin. Pirsa dawî bû te Îmad planên dahatî çi ne? Te li ber e dîsan senaryoya filmekî bike roman? Ez bawer nakem ev tiştekî gelekî taybet bû lewma min hez kir gelek taybet bû ji ber hindê min gelek hez kir keme roman belkî jî jiyane mirovin fikrin tên têne guherîn belkî carekê hema xwe çîrokek adî xwe serê min bide rasta şolê min film çêkirine û ew e karê min ê durist bes belkî ez hema bikeme roman hema bijim ev çîrok ez hez kem dîsa bibite roman romanek adî çêkem duê dî çêkem sê dî çêkem ez wê nizanim dê çi pêşhat ête rêya min da çi tiştekê plankirî nîne hêdî meselen jiyan û mesîrê wê dê dê wî tiştî diyar ket rastî çi tiştek hosa yanî serê min da nîne ev e tiştek gelek taybet bû lewma min çêkir. Akter û derhêner Îmad Mehmedanî tu ji bajarê Duhokê digel me bûy gelek spas bû beşdariya te. Gelek spas bo we jî bo vê derfetê û silav û rêz.